نه سالان پشتی هێریشên 11 سپتمبرê û li meha heşt tebaxê coqekê destbiçandina 400 darberûyên spî kir li Grand Zîro cihê nêzîkî 2800 kes lê hatîne kuştin. Meydana 3 hektar fireh dê bibite cihê bîreweriya wan kesên di hêrişên teroristê de mirîn li wê rojê li New Yorkê, Pennsylvania û li derveyê Washington. Joe Daniels bi rêveberê bîrewerî û mozexana niştimaniya 11 Septemberê ye. ما افکاری دیگل کاربردست بندر کیره ده چند روزت بریده اوجی کاره که آباکرنه بزحمت و امگلای سپاسی دکن و حز دکن بیت جبجه کرن و ده چند سال بریده کاره که باش هاته کرن و اف داره نبتنی بیرهاتنه لهرواسا پیجا برنوه بیرهاتنه یا که هر کسک بدل سوزی و پروژه بره بد بد. اف رنگ داره بر روی 24 متر درێژ دبن و ئەو سیبەرێ لێگەریدەیان بکن و ناوێ قوربانیان لەسەر دارێوان بێنویسن لە نێزیک سولاڤک دەبێتە دروستکردن لە شوونە دوو برجên بازرگانیە جیهانی ji بۆ بێنڤەدانê. بۆ دیتنا وان دارا دەمێ مەزن دبن و بلند دبن دێ ڕوژێک بین نەوە ku ڕوژا 11 heyvana sala 2002 ev tenê bîrhatina ka ciwan e li wî cihî bi li cihekê pîrûz e ku dê xelekê tewîrê û li wêrê xir bibin bêje em dilxweşîn bi karê ku hatiye kirin. Li bera ev cihê bîreweriyê sala bêt bête vekirin û mozexana 11 Septemberê dê li sala 2013 bête vekirin. Kar bi destên bajarê New Yorkê dibêjin ew pêşbîn dikin ev meydana bîrewerî û mozexana bibine qonaxa herî bi qerebaliqa gerîdeyan û kampanyên mezin heza xwe diyar kirine ofîsa li avahiya pênc qat kirê bikin ku dê bên avakin li rexê Ground Zero. Ew dê bilindtirîn avahiya Amerîka be. Fermandarê New Yorkê David Paterson sebaret wê pêşveçûnê axifte bû. دمê temam dibî dibîte taceka nû ya zêrîn li başûra Manhattan û dibîte avendeka diraviya navneteweyî û dê gerîdêt biyanî hêne seredanê ku dê hezken medreka bibînin li ser şiyana mirova ku şên êş û jana ji bîr bikin. Bi fermî dibêjinê Burcê Azadiyê senterê êkê navenda bazirgana cîhanê niha 35 qat bilind ew her hefteyekê qatek li ser tê de avakirin. Tête çaverîkirin kardariyên Çînê yekem kes bin bikevnê sazkariya van ton ofîsa Count Nast û Bank of America jî renga rexekê jî wergire çunku li gora bi nemayên silametî hatiye avakirin. Ev raportek bû ji pişka Kurdiya dengê Amerîka li Washington.